Roj baş û bi xêr hatin gelê mêvanê me delal û temaşevanêkerê me hêja. Em ji te dest pê bikin hevalê hêja. Navê min Evdila Zirtavî. Belê. Navê birê min jî Evdilmecîd Zirtavî bû. Ez ji bo pozê wî 22 salî nexwendî. Pozê wî hingî dirêj bû, ev tabi 22 salî nişanî ye. Belê. Ev nişanê wî jî wer qebûl nekir, got gerek tu estetîk emeliyatî bibî. Wela ew jî çû daha winda bû. Pozê wî jî hingî dirêj bû, ça avê dixwar pêşiya Devî pozî diket nava avê. Pekî îmkanê we tune bûn hûn estetîk ameliyat bikin? Na wele îmkanê me qet tune bû. Ew ji bo wî ca ana ka ez ji bo wî hatime. Eger erdê me jî dengê min tê te ser hemen me aramî jî bike. Nîşaneyê te ji we re te qebûl dike. Dibe ez bî pozî wî mezin jî Ew dikin, qebûl in. Îca ji ku hatine? Hêviya me jî ew e ku vêga li me temaşe dike û dengê te jî wa înşallah wê çûbê ku bigihîje were mala xwe û ew soruna wê çi. Ez jî ji bo berê xwe hatim. Ha xwişka min, israr, israr. Elo, navê Elo. Tamam xwişka. Xwişka min herhalde sorunê te pir in, em ê te bêrin dawiyê, em ê rehet rehet xwe re xeber bikin. Em ê vêga ji hevalê xwe dest pê bikin, kerem ke. Navê min Mehmet Bêxwas. Ey ji ma jina xwe hatim. Jina min jî me malê terk kiriye. Olaya me awa bû. Du roj sê roj kuçekî me bû navê Qerebaş bû. Dihewtê dihewtê min jî rokê ez rabûm ez qeherî ma tu du roj sê roj ser çi ye? Ez çûm li kûçikê xim rast darkî tê re bixist. Û dawenê jina min hate ji min re got te çima tu kûçikê dixî? Min jî got layê bavê te ye lê neximê. Ji zibana wî lafê min telefonê layê xwe dike xezûrê min yanî. Jê dibêje kî ji te mêrê min yanî zavê te ji te re bi gotiye kûçik falan. Hûn radine teke ew 5-7 layê xwe hatin min malê girtin nehişt ez xeber dîm jê. Odanê dara kete ser min, ez 10 roj xestexanê de mam. Ez hatim, gotin jina min çi ye? Dewam dike, ez ê nizanim baş re xwe. Eger min doymiş dike ise, ez bijim bira were ez bi zibana wî kûçkê jî özür dilemiş dikim. Ê te kî bira were? Ê min jî berê min çi? Navê Ebo ye. Ez dîsa ez bêjim wele. Belê, kerem ke. Eger tu min temaşe kî dikî, ji ez dibêjim kî were malê, zimanê te ez kûçkê jî özür dilemiş dikim. Pekî ev çi olayekî bî ji bona kûçkekî û radibin aîlekî xera dikin, jina te radibe ji malê diçe, ma hîç aqil were tune bû, hûn çawa ji bona kûçkekî şer dikin? Wela aqil ke jina min tune bû, ma xezûrê min jî aqil pir tune bû. Çima min ji kûçkê re gotibû layê bavê te, min jî çiye ji bavê xwe gotiye tu ji te gotiye kûçik. Çi eleqa ser û hebe îstî. Îja me terk kir, di heksê hev gelê me du dema. Ka ez çawa wan bikim? Xwişka min te vat, xwişkê te li vat şey zariyê te li gel vat te ne? Li vat ba min. Vat te ne. Ke zariya daniye û reviya çiye mala bavê xwe re. Çend heb zarokê te ne? Sê heb. Sê heb. Em çi bêjin em îşala dengê te diçê û bi wê re mala xwe. Îşala ez dua dua bijin ez ma zarokê xwe were ez bona zarokê xwe ji zimanê kuşkê uzur dilerim piştî ama ziman were başka tiştî newere. Îşala li temaşe dike. Îşala. Îşala îşala. Ha xwişka min. Kerem ke em te nas bikin xwişka. Navê min Şerîfa Dizek. Belê. Belê te çi? Tu çi hatî programê me? Wele ez bo mêrê xwe hatim. E çawa yanî ji bo mêrê xwe? E wele mêrê min şeş mehe nayê malê, şeş mehe, tam şeş mehe nayê malê. E pekî çi dervê jê li kurê ye? E wele ez ku zanim, ez zanim çi jê min tune ye. E. Navê mêrê min, ew re bêjim. E bêje ji we. Navê mêrê min Memed Dizek an ji gundê jê dibin Hemoyê Dizek. Hemoyê Dizek. Erê Hemo hestiyê te mişkê Hemo. Peki ev Hemoyê Dizek çi işî dike? Hemo wele iş nake, Hemo, Hemo diz dike, Hemo çi dike, Hemo işî nake, Hemo betal e, digere. Peki çima ji malê çû? We şer kir, çi derdê we hebû? E wele me ji xwe hema em hema zewcin heya ana em şer dikin, royê 15 bî şer em nime dixe. Peki çi hevala we hebû qal te dixiste? E wele nizanim Hesen Bey. Rokî çû bajêr hate got ji ma spagetî çêke. Min got hemû spagetî çi ye? Çima ke wisa gote welehî înan bike ya yeqîna te ji Xwedê me ew romoqekî ez ê kir pişta min ve şikande hemû. Em ê çi çima çi bikin mizetkî terbiyesiz. Terbiyesiz çima çi bike me mizetkî. Ew xweş bûye. Çi bike me mizetkî me çi. Nabine vê derê şer bikin. Eyb e şer bikin. Em çawa dikarin ji te re bimjî bin? Hesen Bey, hemû, hemû erkî tu min sêr dikî sê, hemû, hemû were malê min sê. Hemû tu min sêr dikî sê, tu min temaşe dikî sê were hemû. Ez bo te hatim vê derê, bê namûs. Telefoneka me ye. Alo. Alo. Kê re temaşe dikin? Hemû ye, hemû, dizeke, dizeke bide. Defa xweş kem, tamam. Ez, ez Mehmet. Hemû, hemû. Mehmet yoksa Hemoyê dizek? Eynî Hemo jî dibêjin, Mehmet jî dibêjin. Peki, va tu dibînî pîreka te ji guna te çi dibêje? Üstê şikandin, üstê şikandin, tu li kur î? Ez derê wî qebûl nakim ji xwe. Wî derketiye televizyonê li ba millet te kê ew sad rezîl jî kir. Ez derê wî naxwazim. Tu ji xwe rezîl î. Hiş, saz bide li kê kê wisa xeber dide. Hiş. Tu ji xwe rezîl î Hemo. Qebat kir derê xwe li ney. Ê Hemo, Hemo ez ê dê quloçê wisa tawîzê te bikim. Eqlê te bibîne Hemo ez ê dê quloçê wisa awa quloçê wisa qalin tawîzê te bikim. Bêzemûs. Tamam hinek sakîn be em wî jî temaşe bikin. Hesen ez xatirê ez xebat kir. Ney dikim naxwazim te re xeber bidim. Xatirê. Ega tu dibê çi? Telefon girt. Tu çi dibêjî pekî? Ez dibêjim dizek, dizek dibêjim baş ne ez ê dibêjim dizan kir bê çi bike bize kesek çavê te datînim. Çimê bêjim çavê te datînim. Xweşka em sakîn e. Çavê te datînim. Misafir e zoran serê. Deqak. Ser bêjî port e. Fedî nakî terbiyesiz. Hadi deqak. Oğlum terbiyesiz, terbiyesiz. Sarı bize kelam rute. Tamam. Em natin bize şer bikin. Em hatine çare giyorum. Ama Sürekli ne tekrarlamış nekin. Hesen ben Xuşka min, tu dibê hem çîmkên dirên hem tiratikê dikê xwe tînî ber de eyb e hende problem e. Milet li me dirên e, komşiyê me hene, eyb e ya. Te çi dikerî te tişkê wan dakî. Ez biya te li wî derê ye. Xuşka min tamam da, deqek, deqek, te dikê xwe nakê wê birên e, tu ranekî hende program e yanî, eyb e çi. Girme Hesen Bey ez çimkim. Deqek. Hemû üstê te mişkî hemû. Tamam bes ewa ji hundirû dibên, zamanê me nemaye, zamanê me qisî ye. Hesen Bey Deqek. jina viya heye. Pîreka min heye, here îşê xwe ji çi bûm şer? Hesen Bey çiqa bêdikî xweşikê. Gelî mêvanê me delal, wextê me nema, ji ber wê me programa xwe qedînin. Gelî mêvanê me hêja ku li ber televîzyonê xwe li me temaşe dikin û mêvanê me vê derê, em hatin dawiya programa xwe. Heta sê roj şûndê em ê dîsa bi hev re bin. Pêga bi xatirê we şeva we bîne xweş.